Ya jî siyasî de, ya jî mesela milî xedemî de, ya jî mesela em bibin iqtisadî de, ya jî rêxistinî de. Zaten em dibin el belediyet bi xwe tê de mesela em bibin wel belediyet ya jî siyasî ye, mujtema'î ye, xedemî ye. Vê milna de hersê ku em bigirin dest zaten belediyetê me de bi ser serkeftinekî herî baş heta milî mesela em bibin ya jî demê Efrînê de û ya jî vir em bibin Şehba de. Di întixabatê me yê belediyê zaten me got yani hev her dik mesela em bibin yani hevbeş e hevalî mêr û hevalî jin. Yani her karikî li ku bibe yani em dibin hevalî jin û hevalî mêr e. Bi hev re birêva dibin. Heger komîn bê, heger meclis bê, heger belediye bê, yani di alemê de, di alemê de hev tişta nebiye. Lê cem mesela em bibin cem rêxistinê hevalî jin û hevalî mêr kêlekî xwe kêle yani hevalî jin kêlek hevalî mêr di belediyê de ciyê xwe girtiye. Merhalê de zaten millet jî gor îmkanê gor derfet û gor merhalê ve merhalê hinekî îrada xwe da pêş, hinekî xwe bi sazî kir, yek jî sîstemê belediya ava kir. Mezin ha întixabatê bakir, întixabatê bakir wî wadî serkeftinekî gelê Kurd serkeftin mezin derbas kir. Geriye em jî di vê întixabatê belediye de bi serkeftinekî mezin derbas bikin ez. Sal bi sal belediyeta mîzaniya wê tê. Mîzaniyê wê mesela eke çi meşruî çêkin? Eke çi hev meşru'a eceb xizmetî milletî min bike lê no. Yani ino meşru'nî dîdinin ji bo millet ne ji bo xwe. Wadî yani mesela em bibin meşruî mesela em çi qarek çêkirin mîzaniyê vê re dînan hev mîzaniya jî em mexwas nexwas yani şemal şerqî Sûriye me re mîzaniyê tê. Xelkê xwe birêva dibin li ku derê dibe mila bibin. Yani hevalê jin û mêr tewazunekî bi her derekê de çê dikin, bi hev re kar dikin. Vî min Semîre Mihemed e. Em ser novî meclisî ehdos em kar dikin. Zaten niha em ketine merhalokî hasim, merhaleyê întixabato. Întixabatê me niha dewyekî şeşoyê 2024 me întixabatê î belediyeto ne ser mistewayî kontoniya Efrîn û Şehba. Zaten vê merhala merhalokî hasim e. Ji wê merhalê em ê xwestek em ê çi bikin? Gerek em mesela vî milletî xwe em şiyorî bikin. Em ê çi bikin? Me civînî xwe bi dorxistin. Gur wê civîna zaten me kirin beş beş. Bi nahiyê me de ser ostî nahiyê ehdas mesela em bibin dew çar komîn me hene û tevlî wê muxeyemî serdemê û ê Efrînê heye dibin dew nehe komîn. Ser vî esasê me kirin civîn ji millet re. Her civînekî di hundirî gundî wî de milletî xwe re em ê civîna çêkin. Zaten civînê me me xwe kir beş beş. Her mesela hevalekî em derbas civînekê dibin. Zaten milletî me jî kom dibe û em milletî me jî tên bi coşekî tên tevlî wê civîna dibin. Civînê me jî ser beşê merhalê me întixabî ne û hemlê diayeto ne. Hedefa me û armancî me ji wê civîna çi ye? Milletî me em şiyorî bikin, demê berî xwe bidin sindoqê me dew yekî mehê bi coşekî bilind, bi sîstemekî bilind, bi hutafeto, bi şiarato em werin tevlî sindoqê xwe bibin. Zaten em ê çekin sindoqê xwe, dengî xwe çekin sindoqê xwe û çi qat deng em hînin weqo ji me re di milletî kurmanc re milletî me î ku ji ber biyê ji millî Efrînê de hatî cî xwe di Şehba de girtiye. Em dixwazin weqo enzarî alemê Munezemet Huquqil Însan berî xwe gî bidin me vê rojê rojekî hasim e. Zaten çiqo me hinekî jî me me dawetî wê rojê kirine ya jî dewleta de ya jî munezemata de werin tevlî vê întixabatê me bibin wê rojê zaten milletî me jî li wê bendê ne bi şiyorî ne bi coşekî bilind ne ê tevlî întixabata de bin û vê întixa zaten me civînî me ser vî esosî bî armancî me li vê civîna vê esosî bîn zaten heflid me jî hebin مثلا karnavalê me jî hebin îmokîno mesela em ê derbas molbeta jî bibin diayatê çêkin ziyareta çêkin heta rojî dew yekî mehê. Heta em vê merhalê em qut dikin û vê merhalokî hasim e çiqo em dengî xwe bigihînin olemê ino bibin miletî Efrînê li Şehbahayê û vê em ê çiqo bikin vê întîxabatno em serxînin. Yek li Ehdosê, yek li Fêfînê, yek li Terif'atê, yek li Ehrezê, yek li Oqîbê. Tamam? Milî Şêrawa. 5 belediyê ne. Total î muxeyemata jî tevlî Ehdos dibin. Mesela em bibin muxeyemî ser dem berê belediyê bî. Niha mekteb li emel e. Di wir de hew bel tevlî ser beledî Ehdos dibe. Tamam? Dibe yek. Û î Fêfînê jî muxeyem berxwedan ser Fêfînê ye. Yanê dibe 5 belediye li cem me hene, di nohiyê cem me, nohiyê me de, di Şehba de. Yanê aşkera elenen em bibin yanê gerek partiyê me em bi ser xînin. Çiqa em deng bînin em bi ser xînin û wexta em di vir de rewşî me siyasî em ket derbas merhalakî ecar bin. Navê min Meysa Ebdo ye. Ez hevseroka komînê me. Li gundê Maratê em kar dikin. Hîro civînek me li dar xistiye. Tensîq wek komîn û meclîs me bi hev re tensîq kiriye. Tedî cara yekemîn e întîxabat tên çêkirin. Wek îdara zetiyê yanî daxwaza me bî û daxwaza miletê Kurd tevayî bî. Îro civîn li dar xistin ji bona întîxabato. Milet em ê çû daxînin ser sindoqo. Milet bi giştî yanî bi herkandina xwe ser sindoqo bila daxwaz a wan bê. Yanî tiştekî di bin emril waqî de tune yanî dextik tune li ser wan a. Em dixwazin milet bi giştî dakeve ser sindoqo. Tedî di bakur de bi xwe întîxabat hatin çêkirin. Di bakur de yanî gelê me dîsa bi ser ket, ewna bin ketin. Em jî milet dixwazin me ji milet roja întîxaba milet bi giştî biherike ser sindoqo. Û em vê întîxabê bi rê ve bibin û wek jin yanî bi cil û bergê xwe dakevin bi eşqekê em dakevin întîxabata çêkin û dixwazin me ji milet ev e. Yanî em dixwazin îro ne wek civîn gund bi gund nahiye bi nahiye tên çêkirin û îro jî li cem me tê çêkirin û milet gihîştî topî ye. Me milet teblîx kir, derbasî komînê kir û milet bi xwe derbasî komînê bî yanî dixwazin tiştê heye hew jî bi xwe guhdar bikin û derkevin dakevin ser sindoqa û întîxabata bi rê ve bibin û înşallah serkeftin jî a me ye. Şuub والنساء من أجل الحرية والنساء ساكت دامي عم دبن تحالف الشعوب ما جو زوتن أحدو چخو حزب اللي ما هانا ما جو حزب جمع ك بورتي li şemal şerqî Sûriya me gotî 25 hizbine yanê vê hizbino gib hevro tehaluf bîne bin şiarî tehaluf eş-şuub wen nîsa yanê yanê ya jî jin jî bi hevro kî tehalufekî çêkirine ya jî jin em dibin kongrastor bi hevro kî tehalufekî çêkirine mebdeî xwe jî çi ye ev من أجل تطوير الديمقراطية المحلية وتحقيق بلديات مجتمعية بيئية تضمن حقوق المرأة في إقليم شمال وشرق سوريا فإن تحالف الشعوب والنساء من أجل الحرية. مبدأ الرئاسة المشتركة، الرئاسة المشتركة چیه ماگو؟ هفبش یعنی هفجانی که هفبش بهفرو بهفرو کار بکن دندری بلدیه دا اندامت خبره و ببن ملتی خبره و ببن مثلا هفش تاجی وکی دبن فائده بە کێفخۆشی وام پڕ شۆنە هەروام گشتنە ئۆستۆکی پڕ بلند ملە عالەم لە ما ساکێ هەنوام نا ئیسۆنینی هەندەکەنە ئام پڕەنە ئێژمۆری کوردۆ پڕە کوڕژی بسار کافێ و بە دەنگی ڤێ ملەتی ئینتیقۆبێ ما تێندار ڤێ مرەشەحەنێ ماشێ ڕۆ چاکردنە و نەوە عجاردام کە دەست پێ بکەن ژێڕۆ ڤێ سەروکی دە بەلەدیۆ ئەم دەغۆزن ئەن و بدەنگی ڤێ ملەتی تێدار لیۆلیقی ڤێ ملەتی بن کادی ڤێ ملەتی لە عاردێ ناخن وش ڤێ ملەتی ڕۆ خزمەت بکەن بە دلی پۆک بە ڕەحکی پۆک مثلا خزمەتی ڤێ ملەتی لە عاردێ ناخن کادی ڤێ ملەتی لە عاردێ ناخن خۆستاکێ ملات چییە بجهوینن و لە پشت ڤێ ملەتی هێکێ دەرکەفن ملۆ ملات ژی کێفخۆشە شۆیە ژێڕۆ هەونۆژی شۆبینی ڤێ ملەتی لە عاردێ ناخینن ئەم دەغۆزن لیۆلقی ڤێ کوردنۆ دارین لیۆلقی ما دەرکەفن و بە سەربلندی ئەم ژێڕۆ کێفخۆشنە و ئەمێ ژێڕۆ چاکنێ بە دڵ و ڕەح بە دڵ و جان بەس هەوژێ بە دڵ و جان داغێ دەستی خۆ دینە سەر دەمیری خۆ ئێ دڤێ ملەتی دۆ خزمەتێکی پۆک بە سەربلندی ڤێ ملەتی بشۆکردن بدەن.